Başkan gelek spas. Musa Merhaba. Aziz, Aziz. Önce Sayın Ali Bey, Tekin Mehmet Gökçe Evciliği sebepte, eğer berpirsi cima Teki Hüseyin Polatçı Endam Meclisi, Teki Aziz Endam Meclisi, önce kariyer örgütleri. Hüseyin Evci Alkari geçti. Evci Bahbası Cizani. Reyhan Dogan Serki Şahıcı. O Endam Meclisi Beremi Yasin. Akbartına Reveri Parti ve Vasiyeti Peşi Peşkapar Xabat Serdama Sürkatiya tek parmağı çıkarttık. Danıştanlığı məhəb üçün Kerek mi? Peşida xiratına Cenab-ı Keki Zekeriya dikim û şanda Hüdaperi û xêratın serçevatine hatina wan ji bo pîrozbayiya piştî kongre pîrozbayiya me hatine em gelek kevxeş bûn. Em bi hevra ji bo guncavê de çiye ser meseleyên Kurd û ser meseleyên hilbijartina a Tirkiye me danûstandinê çêkir. Danûstandinê gelek baş bû. Îsal jî ez dibêm niha min 20 saliya Hüdapariye. 19 MHB Amedê de pîroz bike. Niha da em jî pîroz dikin û xêratin serçevatine. Serçev neşî ber gelin hevalên jan çawa kekî düzgün anî zimên 15 meha Gulanê wek serokê giştî ê Hakparê Partiya Mafwazadiyan hat hilbijartin. Ev serdana belkî pişkî bi derengî ket lê serdanek pîrozbahiyê lê bi vê hincetî belkî ev serdana me çêbû lê bi vê firsetê me li ser gelek mijaran jî me fikirê xwe got danûstandin baş e inşallah em bawer dikin wê ev diyaloga navbîna me wê berdewam be. Serdema serokatiya Kek Kemal, serdema serokatiya Kek Latif jî danûstandinê me çûn hatinê me li ser Hakparî hebû em dihatin. İnşallah ji niha pê de jî wê berdewam be ev diyalogê me. Û me ew dawet kirin 19 meha 12 meha çilê pêşîn damezrandina partiya me 10 salê xwe diqede salvegera dehemîn ê damezrandina partiya Doza Azad ê Hüdapar. İnşallah bi programekî berfire em ê li Amedê em ê pîroz bikin. Kek Düzgün jî me dawet kir. İnşallah got bên birayên me ê Hakparê bin em ê pê kêfxweş bibin. Em bawer dikin gelek meseleyên me hene sereke belkî meseleyê ê Tirkiye pirsa Kurd e çareseriyek jê re lazim e. Lê ev çareserî em wek hev difikirin lazim e bi rê û rêbazê aştiyane ê siyasî be. İnşallah ev mesele di serî de hemî meseleyên ê civakê de ji bona çareserkirina wan ka lazim e çi bê kirin wê danûstandinê me dewam bikin. Heta belkî di hinek mijara de em wek hev difikirin gelo ka em karin karê hevpar bi çi bikin kîjan mesela de em bi hev re tev bigerin ji bona çareseriyê em helwestek deynin û inşallah em encamê jî bisînin. Ger pirsê wan jî hebe inşallah em ê bibehs. Pirsa min ji Kurdistanê ser Vural est. Pirsa min taybet ser pêşnûmeya masaya şeş alî bû ji bo her du serokan ez dipirsim. Di pêşnûmeyê de 84 xal daxwaza guherînê tê kirin lê belê. Naverokê dema em berê xwe didin ne ser zimanê kurdî ne li ser mafên kurdan tiştek diyar nekirin. Her du serok derbarê pêşnûmeya maseya şeş alî de çi difikirin? Belê. Niha yanî nêrîna me yê şeş qolî jî yanî awana çi dibêjin rojnameyê de derket du û me nêrî yanî ji bo meseleyê çareseriya Kurd tiştek tune. Yanî em dibêjin meseleyê Tirkiye herî mezin meseleyê Kurd e. Eger meseleyê Kurd ji alî aştiyane çareser nebe, demokrasiyek baş jî çênabe Tirkiye. Aboriyek baş jî çênabe. Û niha nêrîna me yanî tiştek baş me nedî yanî. Ew pêşnûmeya ku we behs kir ew şeş partiyên ku bi hev re em bêjin tiştekî hevpar belav kirin bi wasita çapemeniyê parve kirin. Dibêjin hinek guhertin di destûra 12 Îlonê ya cuntaya leşkerî de çêbikin. Hinek xalê wî bêne guhertin. Di serî de jî belkî ji vê sîstema ji vê pergala serokatiyê car dî vegerin sîstema parlamenteriyê. Hinek guhertinên bi rastî di hinek xalê wan de tiştê qenc jî tê gotin lê di serî de lazim e em vê bêjin li gor nêrîna me, li gor fikra me yê siyasî destûreka nû ê ku sivîl çê bikin bi temamî destûreka nû bê çêkirin. Ne ku hinek guhertin li ser wê destûra ê cuntaya leşkerî ya 12 Îlonê gowa çêkiriye hinek guhertin li serî çêbe ew ya têr nake. Em bi tevahî destûrek nû. Helbet di wê destûrê de jî lazim e ev destûra halê hazir ku heye hinek hukmê nijadperestî tê de lazim e ew jê derkevin lê di vê pêşnûmeyê de me tişkî wisa nedî. Hafizan operasyoneke bejahî tê destpêkirin yanî Tirkiye dixwaze wê operasyonê dest pê bike. Hûn wek partî ji bo her du serokan hûn wê yekê çawa dibînin wê operasyonê? Kirin. Niha yanî Tirkiye jî çi dibêjin nîzamekî antî-Kurd û çêbûye û em dibêjin yanî meseleyê Tirkiyeyê navxweyî meseleyê Kurd heye. Gerekî serî de Tirkiye jî meseleyê xwe navxweyî yê meseleyê Kurd hal bike. Na Tirkiye ev ya berdaye û diçe beşên dinê a Kurdistanê operasyona ew ê dike. Ev ya em şer çareserî nabînin. Ev aliyekî ye. Aliyekî din jî PKK ji xwe re hecet hacet dibîne. Yanî yanî şer şerê çekdarî a PKK jî ji bo mafê Kurdan nîne. Em dibêjin PKK jî şerê çekdarî berde û Tirkiye jî çareseriyek baş ji bo nava Tirkiyeyê de çareseriyek baş bike. Ev şer xilasbûyîna Tirkiye nîne. Em dijûyîne. Em dibêjin yekser ev operasyon û tiştên wisa neke. Belê. Operasyonên bejayî ê hewayî li nav sînorê Tirkiye li li deşt û li çiya û li nav bajêr û li derveyê sînor ev 40 sal e yanî mücadela bi vê şeklê yê leşkerî berdewam e lê ti encam bi dest nehat xistin. Di serî de di esas de di temel de xeletiyek heye. Ew xeletî çi ye? Li gor aqlê dewletê PKK sebeb e pirsa Kurd encamê vê sebebê ye. Lê em dibêjin sebeb pirsa Kurd e. Sebeb kêşeya Kurd e. Heta ew sebeb ji holê ranebe PKK encam e. Eger ew encam ji holê rabe jî wê sibê encamek di çêbibe. Wek kek Düzgün got yani em bawer dikin hinek pirs hene, hinek meseleyên me hene lazim em bên çareserkirin lê rê û rêbazên leşkerî yan jî çekdarî vê meselê çareser nake belkî zehmettir dike, belkî çareseriyê zehmettir dike. Em jî wê bangê dikin. Lazim e ew kesên ku dibêjin em ê vê meseleyê bi awayê çekdarî bi rê û rêbazên leşkerî em ê safî bikin, em ê vê meseleyê çareser bikin. Lazim e ew jî vê rastiyê bibînin, îro çekê di destê wan de zerarê herî mezin dide Kurdan. Eger sed zerarê wê hebe, ji notî bêhtir ew zerar ji Kurdan re ye. Lazim e ev bê dîtin, ev rastî bê dîtin û çek bêne rawestandin. Mala we ava. Gelek spas. Baş e. Erê. Mala we ava. Gelek spas kek. İnşallah 19 mehê de em İnşallah. benda we ne. Herê. Hatırı tu. Hatırı tu. Derbaz biraz tanışırı var. Hatırı. Ha?